Carekdin ji amedê, carekdin ji nobeta wijdan û ji nobeta adaletê, em hezar silav dişînin ji Selahattin Demirtaş ra, Figen Yüksekdağ ra, Çağlar Demirel ra, ji İdris Baluken ra û her wiha hemû parlamenterên niha di zindanê da, niha hemû rojnamevanên di zindanê da û ew kesên ku wijdanên civakê yê niha hatî zindankirin, em hezar silav ji war dişînin. Rastî îroho em nobedarên wijdan û nobedarên adaletê ed karim bêjim ku ji vê derê ji dê roj bêtir ji dê roj berê bêtir em bihêvîne ji deh roj berê bêtir em şan ji ber xatirê ku em dibînin ku dengê wijdan pêl bi pêl radibe ji ber xatirê ku em dibînin ku deng û hestiyarên adaletê ne tenê li Bakurê Kurdistan, ne tenê li Tirkiye, rola xwe, tesîra xwe didi Başûrê Kurdistan, didi Rojavayê Kurdistan, tesîra xwe didi Rojhilatê Kurdistan. Ez bibîr û bawerim, dengê wijdan, dengê adalet, dengê mirovahiyê wê hemû qada rojhilata navîn fena têrekî ku çawa baskê xwe li bayê tenik dixwe û difirîne deşt bi deşt, newal bi newal digere û dilîlîne ez bibîr û bawerim wê dengê wijdan, dengê adalet bibe lehiyekî hemû maskên faşîzmê bixîne. Xuşk birayên min, ew qasidên aşitiyê, Tahir Elçî, li Sûrê, li bajarên Amedê, li qelbê, li dilên Kurda ku hate qetilkirin, hate kuştin, 20 meh derbas bû. 20 meh derbas bû, lê mixabin hê kujerê wî tên veşartin, hê kujerê wî tên parastin. Me baş dizanibû ku kuştin û qetilkirina Tahir Elçî rûpelek nû, rûpelek faşîzmê didi vekirin. Her wiha ji destpêkê heyanî îroho hezar mixabin ku di dosya wî de bi qasê Mîzkanê zere pêşketin nîne. Îroho ev nobeta, îro ev xwesteka bi taybetî ji bona adalet ku Tahir Elçî. Ev nobeta, îro bi taybetî ji bona cizîr, ji bona sûr. Ev nobeta bi taybetî niha dayika Emel Çetîn û dayika Hakan Aslan. Serê salekî yê, Kêmanî serê salekî yê, hê negiştine, hê negiştine laşê ewladê xwe. Ka wijdan, ka adalet, ka wijdanê we, ka adaleta we. Bi bîr û bawer bin, firîqet bin. Ew kesên ku, ew kesên ku vî kujeriyê kir, wan hinda kir. Ji destpêkê heyanê îro HDP, sekna HDP, sekneke eşkere bû. Me digo ku win bajara xira bikin, win vî axê wêran bikin, win însana bikujin, winê hinda bikin. O faşîzm li vî axê hinda kirî xuşku birayên min, hinda kirî. Her wiha der û dora vî parkê hatî dorpêşkirin. Ne dilin ku gel were temsîlkarê xwe bibîne, ne dilin ku gel werin dengê xwe derbixînin. Ji ber çi? Çima? Ji ber xatirê ku ji dengê gel ditirsin, ji deng û rengê gel ditirsin, ji ber xatirê ku ji edaletê ditirsin. Yek tiştekî li destê wan da mayî, yek tiştekî wan mayî. Darê zorê, xêtirê darê zorê, tu tiştekî wan nemayî. Dest bi vira, dest bi dereva kirin. Lê vir û direw nedibe çareserî. Bila hemû kes baş bizanibû ku tecrîda ku niha li giravê li ser serê bi rêza ûcalan tê meşandin, mana ew tecrî tê ku ev hukûmeta, ev dewleta aşitî sulhê naxwazin. Ku bi qasê Mîzkanê zere aşitî û sulhê bixwazin, lazim e ku beriya her tiştî
ev tecrid taş holi vera vakı.